podkasta Nubaharê ez Welat Ravîn Azad Silav û rez. Di wî beşa xwe de demekî nêz de ji nav weşanê me pirtûkekî gelek balkêş derin rakeş derket. Kiteb Tirkiye lê em jê kiteb bi Kurdî xeber bidin. Kakelo batıda sahte bir Kürttirên. Nivîskarê wî li gel me ye İbrahim Bulat. Mamoste tu xêr hat. Navxêrê de spas bo vexwendina we. Çawayê tu başî piştî weşandinê pirtûkê çawa xwe îştî? باشه ez niha ser pirtûkekê din dixebitim ew jî demekî nêzik de dîsa ji nav weşanên Nûbiharê derkevin. Ew jî zilamekî Kurd û balkêş Doğan Kiliç ew jî demek nêzik de derkevin. Em jî bi wî beşê em nizgînî bidin xwînerên xwe. Dema ku mi Kakelo xwan çawa bêjim Kakelo hem dîrokekî nû ye ji bo min nû bû hem jî aliyê karakter aliyê kesatî ve û tabatekî çawa bû mesele tu wek arkeologekî ji parçayên küçük û giyandî bû bütûnekî û ev bütün ev parça wek determinîzm di navbera wan de tekeliyekî sedemekî çawa heye û anî bû ba hev û tu portreyekî giştî nîşanê xwînerê didî. Ka tu dikarî hinek behsa Kakelo bikî yani Belê Kakelo Kurd e bi awayekî ji welatê xwe derdikeve diçe pêşî Misirê û paşê jî bi awayekî dîsa berê xwe de Ewropayê Londonê bicih dibe. Bi çavê teoriyên postkolonyal û Marksîst jî em şîrove bikin. Kakelo ne spî ye ne Ewropî ye yani ne Ewropayê ne Ewropî ye ji welatekî derbeder bûyî ku ji alî Ewropîyan ve hatiye dabeşkirin û wir kaosekî çêbûyî kaosekî siyasî civakî û kiriye Kakelo jî bi awayekî berê xwe bide Ewropa bi alîkariya zilamekî İngilîz û aliyê Marksîstê jî ji Çîna bindest e ew her çixwast ku têm û darîn gotiye ez Prensim ez Çîna zorim û bi wê jî timî pesnê xwe dayê Çîna serdeşî karkeran jî timî piçûk dîtiye lê ew bi xwe ji Çîna bindest e zilamekî feqîr e ne xwendê ye. Gorî min fêm kirî yani ez behs kim wekî ku derekî derheqa jiyana wî de agahiyê giş berbihevin û bêjin birêk û pêkin û ez ji wir girtî neha tiştekî wek tune ev agahiyên ku ez didim parça parça min anî cem hev û min serê xwe de resmekî çêkirî û nêzîkî rastiyê yani ne ez ya dilê xwe dibêjim ya jî ji ber ku min pirtûk nivîsandî ez mübalağa dikim ya jî ez yani bêjim zilamê xwe mezin dikim ya jî balkêş dixwazim balkêş nîşan bidim neha ev tiştê ku min anî cem hev agahî û min jê fêm kiriye û min ji nav ne qandî yani kîjan ku ne sedî sed bijî bêjin sedî nod sedî heştê rast e çukî di ser wî gelek çîrok hene ew bi xwe jî ji xwe serxwe û tofanekî çîrok çêkirine mirov xwe goyê xwe bide wî tu nikarî ji nav derkevî yani serê te tevlî hev dibe û serê gelek rojnamevanên ku hem Amerîka hem jî li Ewropa tevlî hev kirî yani sergîjiyekî wan re çêbûyî êdî dev jê berdan çikî ew ne belge çîrok em bêjin bi xwe gotiye wî bi xwe çîrokekî gotiye jêr dibêjin ya jî bêjin yok belge jî nîşan bide jê dibe tewsa gotiye ew hiç dibe yani ev niha ez çi dibêjim ev yani israr û hiç ya xwe jî nehatiye warê yani portrekî balkêş e ya min jî rastî min gelek parçeyên ku pêç ji hev dû eleqan hev dû tune bû gelek ziman û gelek welat arşîvan de kom kirin û min anî cem hev wek portreyekî derketiye holê û ev portreyê jî yani dîsa jî mirov wek portreyên din bide ber hev belkî temamî ne portreyekî ber bi hev e ji ber zilamê me ne normal e zilamekî ne normal e lê dîsa jî mirov dikare ji demekî ew dema ku dest pê dike çîroka
پرنس بونه يعني بس پرنس كردستان حتى دولة عمري خود وده آگاهی يعني بلي هذا کارن دوی هاوی بحثا کتاسی کاکلو بکن و چیروکاوی جی اوه یعنی چیروکا کاکلو بیجه از پرنسی کردستانه با 1920 دست بید که و حتی دوره کی دبیجه جانا دبیجه از پرنسی کردستانه ما و جانا دبیجه از پرنسی کردن پشتی وقتا کیش خو چیروکا خوشی دی تقلبيني يعني الورجي بحسا كردستان يجي كذا بحسا كردون يجي لك ليه مسألة أبد يعني قال لك شغله يعني در حقاوي ده تشتكو صفت إيه كرنا زر برنس يعني برنس سختة Yani أبد hani fande hatta Kurdan da heye fande ya da entelektüel da hani Kurdan da frene diyarbakır fenomenik beri deneri Kürde fasik deneri diye tüketiden. Mesela Ziya Gökalp. بله قال لك راسي Yani ben duy avay gelek minak incedene o kakaloji. راسي Beri kuvvet Fransa Kürdistan'ı demek ev ses deve diyeye. Fransa Kürdistan'ı penatekriye o milo daye natine farki devce ziro kafu berdayın. بله راست عینی وسعی جبرکو دسپیکا ست سالا بیستا دورده مومنت کی هی حتی دمکی هنتش ندیاره يعني tam nizama dünyayı ya siyasi rûne niştî û li wir gelek kesane piştî şer hin dewlet çêd bin hin dewlet tê çêkirin yel ev netewa dewlet li rojhilatdan havîn hêdî rûdinê ev di wir de ev mesela netewebûnê zêde wekî niha ne polîtîze bûye û ne Kurdbûn jî ji xwe tiştekî normal e lê piştî ku wek nasname tê krîmînalîze kirin û Kurdbûn timî bi şer, pevçûn û xerencîre tê navê tê hildan hin kes dev jê berdidin. Yani ev mînaka herî baş ji bo min nivîsekî nîhala Tireyê nijadperestê navdarê Tirk ew bi xwe behs kir bê dema Osmanî têk çû di şer de ez neşaş bim yani ya jî berî wî bê mamosteyekî me hebû digot yani hingî bi pesnê xwe Kurdbûna xwe de Kurdbûna xwe şanaz bû ji me re digot yani ji zarokan re digot nav xelkê nebêjin em Tirkin yani dilê xelkê ji we bimîne bi wî havê yani nêzî Tirkbûnê dîsa nîhala siz bêjî piştî komara Tirkî ji xwe dibêje Tirklik wehşetî tiştekî wî havî gotinekî wî havî yani Tirkbûn êdî bû wek wehşetekî di nav xelkê de bela û dibê ew zilam bû kemalîstekî temam û Tirkekî temam. Yani di wê momentê de piştî wextekî êdî Kurdbûn û Kurdistan ji lîteratûra siyasî radibe kes navê hil nade di wir de jî gelek kesê êdî navê Kurdbûnê jî Kurdistanê jî hil dane. û Ziya Gökalp û gelek kes hene gelek kesên ku ne wek Ziya Gökalp paşê zêde zêde diqulin. Hin kesê jiyana xwe bi awayekî heta demekî bêjin wek Kurdek aktif in di rojnamavanî de siyasetê de ya jî di qadê din de piştî wextekî bêdeng dibin hiç deng ji wan nebe. Ew Ziya Gökalp û tiştên mînakên pir radîkal in hin mînakên ku bêjin êdî mirov tirs ya jî bêhêvîbûn xeyal şikestîbûn yani gelek sedem mirov dikarin nîşan bide ew jî bêdeng dibin yani xwekar dikin. Demek ki yani jivir jem karın dervakın ku kakelo Kürde yani ya. Belê rast wisa Vallahi yani karın jivir dervakın yani. Ya işte ku de tabi de Türkiye'de balam Kürtistan ev du pevi yani Fransa Kürdistan'ı. erê Ev takriben 1920 hatta şey falan wî demê de. Dema ku em vî demê de em denerin Kurdistanê Partiya Kurdistanê em dibêjin hêzî serhildanê Şef Saîd dest pê nekiriye. Ev hevildanên Sebatê Stenbol hene. Yani Kurdbûn an neteperweriya Kurd an hikmendiya Kurd zêde di nav zivakê de belav nebûbû. Yani bi kesan re belê rast e nordar bû. marjinal bû fikrekî marjinal bû
کەسێک ئەلیت پر خوێنده پر زانه ناوان دا بەلکی هەبوو او هیچی مثلا نیک جلادت بدرخان خاصی 29 سالی خود ته آلمانیا ماستره ev rojnivîskê derketiyo rojên li Almanyayê mesela rojnivîskê de celadet hiç bu politik bûnê behsa kurdbûna xwe nake yani heta em celadetêkî din dibînin peki ew Castelo hev du jî dîtine rastî hev jî hatine yani çi bû ku Castelo yani ev dinamîk bû ku wek Trentê Kurdistanê tenase dikir û baweriya wî tiştî jî kirîbû باوەرت بێ هیچ یاخۆ نایخوێ yani denk grant wî de Serkanê de çi hebû yani çawa ev fikir hat aqlê wî ku xwe kir Trentê Kurdistanê o nikare çi jî bike yani sadece kes nikare wî tiştî tuş jî bike yani nato derev belê rast ev mesela Zir Prensî yani sexte prens wek fenomenekî civakî destpêka sed sala bîstan de pir belav bûbû yani tenê ne Castelo yani xwe çîrokek çêkirî û erdê çîrokî bixwe hatî nasên yani navdar bû gelek kes hene sedema wî civakî û siyasî jî ev e ji ber van salana dinya diguhere nexwasin Ewropa û Rojhilata Navîn Ewropa ku xwe jî dinya jî diguheran yani sê împaratoriyên mezin Awstrîya Macaristan Rûsya û Osmanî mesela ji hev belav dewletên nû çê Çînekî nû êdî giyeştê qonaxekî ku dinyayê biguherîne yani bi quwetin ew arîstokrat Çîna esil bêjin esil ew têk diçin siyasetê de li temamê Ewropayê bêjin sel Rûsyayê xwe bêje metaforîk mana metaforîk bêjin û belk fîzîkî jî qir dibin Çîna arîstokrat lê li Ewropayê temamê ji holê re nabin tişta wan tişkê lê ew bi xwe dîsa hene welatiyê xwe diguherînin diçin derên din lê ew Çîna arîstokrat dîsa jî li Ewropa hene Osmanê jî gelek kes wan berê xwe din Ewropa li Ewropa bicîk dibin yani ev hevketinekî siyasî û ciwakiya wê çaxê heye bajar mezin dibin dirovên ku Çîna bin dest tên xwe bajaran digirin wir bicîk dibin ha ev kesana jî dişibin hevê ku çîroka Zir Prensê belav kirine piranî Çîna bin dest ya jî Çîna navîne û ciyê xwe guheran dire koçber bûn hatin derekî din pir digerin û dikevin nava Çîna arîstokrat û burjwazî dikevin nava sosyetê derin piranî jî ji xwe diçin paytextên Ewropa û li wir digerin û maceraperest in û piçekî dînîkin jî yani nabêjin dîn piçek dînîkin evana xusûsiyetê wanê giştî ne lê li Ewropa mesela li Almanya hin kes hene pir navdar bûne mesela Domela dibêje Domela xwe 1900 piştî şoreşa Bolşevîk berê xwe dide Almanya 1900 ezvat kir 27 bû 1927 bû pir navdar dibe çîrokayê pir nav xelkê de belav dibe û ev wek hingî ne televizyon heye sînema jî nû derketî lê zêde ne belav rojname di jiyana mirova de fonksiyona wî tenê ne agahî stendile yani nûçeyên siyasî xwe bixwîne û temam yani aliyê kêfê jî pêdiviya kêfêk û îsa piçekî bêhna xwe fireh bike çawa îro niha ew zerî hene dîzî film hene televizyon bername hene vê çaxê nav rojnamekî de ji bo vala xelkê jî dikişan ev çîrokên Zir Prensê ev Domela saz mesela verîm ser Domela çîrok çê dike ji xwe bêz prensê û paşê pir zû pişt dibe ku nerase çîrokayê û dikeve hepsê lê çîrokayê pir belav nav xelkê de û paşê bi xwe jî pirtûkek dinivîse û pirtûkayê yani 100,000 têpîrotan gelek pirtûkayê navdar dibe heta Thomas Mann û nivîskarên pesnêwî xwe jî Thomas Mann romanekî heye îtirafê hîlebaz Felix Krull
خوشی سر آلمانی بیشتر هوکشتابلا انگلیس بیشتر این پوستر سر وان رومان کنوسیه دو بلا پاش فیلم جی چید یعنی او کاراکتره که عجیبه تا خلق یعنی تی ناسین بقولی کردین سوویتی دبی دنیا عیان دنیای نافدار به عیان دبی yani ve çağıcı halk bala xudde dehna xudduan çilo. Le prani ekut bejin en prensi u paşi dert kevik ve çirok ne asse ya jnaven da Avrupiya ji derdora Avrupiya velat spilin yani jwalatin Avrupa'yı. O prani merin kim beji jin yani ama beji kakelo yekane kesi ku nej Avrupa'yı نسبیه نوا اروپا و امریکا گریای و وقت پرنس نشان داد. یعنی حتی هات چما من بحثا یادش تاکر جبر که از پرنسی نه تنی مسئله کاکلو یعنی دوی چاق فنومنی که جواکی هایج بس جواکی سیاسی آبوری گلک شهدا یعنی بونگوی هف کتنه کی و بهارندنه کی هایی و هن انسان خل نوا باجارين بزين پایتخت علیه بود بیشتر چی پرنس بود که به نوا سوسیته ده. لی راست شما کاکلو جدایی وقت مگوتی اوه مثلا نسبیه نه اروپیه و یاد دیاجی بیجاست پرنسی کردستانی. Yani evci balkeşi az evci tahmin amele yani çünkü bu ticaret demek ki ne gotti yani şuma min demek ki usagotti o sedemay ev yani çifteki vaktine xwendina min tahmina min ji portreavî min fêm kirî li Londonê dest pê dikir çîrokavî li wir pantorên dewlemenda ya arîstokrata û tîdikkarî esas û tîkirinê di wir de va dikim hingî pantorên zilamî qerase û tî dikir ji xwe rojekî pirsî gotî çima ez tî dikim çima ez nebim yek ji wan û wê çaxê jî Kurdistan yani ne heye ne tune yani nabira heye û tunebûnê de ev jî divê ji xwe çîrokekî çêkir ev zirprensî esas divê jî bêjin Almanî got bêjin Hochstapler İngiliz bêjin posta ev parçeyekî wî ye yani gelek kesere mesela bêjin profesörün ji xwe çîroka çêdikir ya jî dibe ez pir dewlemendim derê jinekî dixapîne û bî hawe yani hunerê sextekariyê hunerê hîlebaziyê ev zirprensî jî parçeyek wî yani mesela gelek kesên din hene bi awayekî din navdar bûne hingî Kasi kakelo ser neketine yani serkeftî nebûne ne yani. kakelo cudabûnawî ev e kakelo çîroka wan piranî mesela mehkî di mehdajo û paşê diqete de şîfre dibin kifş dibin û êdî ew jî ser wî çîrokî dibin navdar yani navxwedkirê tê nasîn ya dikin filîm ew meselê wan ya çi zan dikin pirtûk ya jî ew xwe dikare dinivîsîn lê ya kakelo hiç taqede heta mirinavî jî ew hiç ya xwe nayê xwarê bêje ez prensim çi belge ji xwe tarzê wî jî ev e çer dike mesela diçe paytextên Ewropayê wan dera digere pêşî diçe otelekî li wir bi cih dibe û paşê mêze dikir sosyete li ku derê diçe nava bê ez prensim wîsana têkilê datîne ti min jî dikeve hepsê çima dikeve hepsê ji ber perê otelê nade û bê pereyê mêrek dewamê paytextên Ewropayê hewa geriye hiç pere ser wî tune ser wî defterekî heye bêjî ka ji te çek binivîsin çekmek jî tê yani ew jî bê pere Paris, London, Berlin, Viyana, Belgrad, Atina û Brüksel yani hema bêj temamî Ewropayê geriye û bê welatê wexta ji welatê xwe derketiye belkî ew der Osman axa Osmanî bû wexta tê Ewropa li wir dibîne êdî dewletên nû çêdibin welatiyê ku derê tu car dernakevot wî dişînin Tirkî Tirkî dibe ev ne welatim dîsa dişînin paşê ji dibên ji Amerîka hatîye dişînin we yani dî nizanin çi bikin pê yani bu dibe bela serê wan heta ev mesele êdî ew qas aciz dibin jê yani mealen dibêjim
دبیجه هی دبیجه جاد هی من خرابو اگر تو اوقاس جا خنای خواد قناه بیج از ناپولیون يعني نبيج از برنسي كردستان اللي تبع سوالات اكيد كو كاس ناس يعني تنهي تبيجي قناه بتشكي هدف اخو زيتك يعني اوقاس جا عازب بيجنا بدين نزان شبكن نا برا ولا تادا هيد يعني جانا بخوت تشيك يعني شيء جهاد الشيء Liver mesela tamam belki zarok ve 10 sali ne sali de kakelo çüye Mısır'ı yani Barriyevi Mısır'ı ketiye le Mısır'ı jatiye London'e o London'e ötüt falan dike fenomeni prenses saktane aristokrasi dibine demek tercihre hatta aklevi goteyi cispara cirok ektisaz. Koyam dama koyam dinerin ciroka kakelo ve yani ev harek yani taybetmendiye ve heri peş ve yine hikaye uydurmak. Sazkırına cirokan. Adına cirokan da cirokan saz dike o efkaz baver dike insancı baver. Evet. Yani cirokan ava dike saz dike işte videre. Mesela insana işte Kürdistan'a çüye Mısır'a hatta Londra'ya perverde paşpane li hemberi Avrupa'yı. Mesela İrojem için bajarım kevin krizi. Nizanım hem çava tabi hareket bikin. O yani direkt mesela kesin bu biçimde Avrupa'yı direkt lemberi çiğde kevin aşağılık komplekte bendesi mamosek zanige hebu 10 saat fazla safari tema bu yani Ali insaniyete gelek başlı. O got yeni akademisyen Türkiye ile Avrupa'ya bu got praniye van da aşağılık komplekte bendesi bu lemberi Avrupa yanda. Mesela ev çava hiç ev krizi Avrupa bajarvani nejyaya ev pas rahat ev pas cüretkar ve diplomateki xo giyande seroke Amerika'yı giyande seroken emri bejin veziren gelek devletan bu kuji gelek yani balkeş yani insanı çiğdik yani davete fikrin edike davete merak edike. Evet. Yani de peşi bejin zlamek yusay ku perş fabawale. Yani o kompleksavi ama beji hiç türlü. Sadere vakta bejin paytahttaki Avrupa'yı taksiye kidike dibe mi bu oteli heri baş heri ya bahar dibe ver paşe işkarkari xabarkari otel beji ka bahşiye bide taksiye periyoji bir yani prensime sakin yani o qaz rahat ووقتها تشي ناف ملتشي يعني او فديوك وشاربوك بيجن تشيكي خب تشوك تبينه جموان او كومبلكسيش وارا تولي يعني وارا رودني حتى تي برلين حزاو نسلوك بسيبينش سلامكي ناسكي دانماركي ريجيسوري فيلم تشيكري نافي هولگر ماتسن ایرا رودنی بیان فیلم کی چکن چینا آتینای ور وزیرا رودنی در قصر سفیل امریکا لور بسروک امریکا یجی رودنی yani پرش خوا باوره و تجارجش خو جیا خو نای خواه تجار hiç negoти بله راست ev çilok mi çekiri از نه پرنسم اساس از انسان اکیس تجار نگوتی زما انگلیزی زانه او جه انگلیزی لندنه علمیه yani İngilizce ki nel Dagıstan'a himbuye بخو himbuye bir derfete xwe o bir İngilizce xwe li her derece oxtatê Viyana jî li wir parastina xwe dadgehan de İngilizî dike devletên din jî İngilizî dike yani ev çîrok sazkirin çîrok çêkirin rast e her çîroka çê dike yani hingî çîroka çê dibe wexta mirov dixwaze nas bike yani berî pirtûk wexta min dixwast ez temamî porteyekî derxim yani pêre gêj bû rastî jî pir zehmet bû çünkü çîrok diguherîne nav diguherîne heta li gorî wî çîrokî navî derê ji xwe pasporta derdixe ne tenê ji xwe wek min got pêşî bê welatê bê nasname derê ji xwe girtîşan welatê diçe konsolosekî nizan Tirkiye jî welatekî din heta dibêjin Misrîye o ne Tirkiye o ne welatê Tirkiye Misrîye nizanim çi yani gelek tiştek mesela
او پرش خود پاسپورت اجی چید که ناسنامه اجی چید که چیروک اجی چید که یعنی چیروک آده من دهنه خدا بالا من چند نقطه کشانده یک چی وقتا بچه امریکا وجود زانه چینا آریستوکرات یاکو خودجی دور بیجن تاریخ اکی دور و دریش هی تو نبو اوروپا هبو لی امریکا شو دولت اکی نبو ای زنگینین دولمنده دور چی پر بالا وان دکشان یعنی وقتا ويدبوت اسبرانسن وتخيلها وان يا شرقية يا روشلاتي يا بورجوازي ودولة مدن أمريكا يعني per imajı ki ku hiç doğru ne diyetini işte ku behisin yani şu efsane çek u kakeloji azvat ki baş dibini ya tespit ki وگوری تخیله وان شو چیلو کچید و جوان اجید بهش شخص پرنسیدن شخص اقلیمن ای شخص سشتریمن ای اسپوزنکی تام گوری تخیله وان چیلو کچید که گوان حفاظتید که و بیچ آغیجی لأوروپا دجمناتیا بولشویکا بلغز ده و دجمناتیا بولشویکا جدی سا بناف چیلو که خود بجید که سلا وقتا تشتکی تیگرته دبیف کمپلی بولشویکا یعنی نسرین دجاتیا کومونیزم جی پر باش کارتینه آلین اورینتالیستی و فرعون و پیغمبر ابراهیم و کسین دین ایکو دیروک دین عسکری تشتی واجی دخلنا کردستان جی دخلنا حتی در ویانا ایلور بحثا ابراهیم پاشای میلید که به آپی منه یالک تشت دخلنا في چیروکی یعنی چیروکی خواجی وقتا چید که جی کو دچه چک دبینه ور چاوا چیروکێکی چاوی لازمه گۆری ویش خۆ چیرۆک چێت کرد Ya di nav kitabê de detay ku di aqlê min de mabû ciyek de dibêje işte medeniyetê Yusuf hevdeh saliyê xwe daniye Misrê ez 23 salî me ez gelek derengmayî me gelek min tu tuş nekiriye. Nizanim aqlek wê din heye yanî. ev tiştên wî yanî carna jî çîroka çê dike mirov dibêje li ku dast diko yani çîş tiştê ku li hev nakin çîdê dixin ava çîrokekê ça dibêje Mustafa Kemal nizanim pismamê min e kîjan kraliyê dewletekî bê ew jî dizanin pismamê min e çiyê min e yani dixin merivê xwe yani hîç tiştê ku dûrî aqla dixin ava çîrokê xwe ji xwe ev israra wî yek ew ji xwe bawerbûna wî û ti car jiya xwe nayê xwarê yani dibêjin ev dînê çi yani ew rastî jî wisa difikirin jî bo yani dibêjin ev dîn e yani dînekî perçeyî boî em ne hewcê serê xwe pê bêşînin lê hin kes jî dixwazin fêm bikin yani çîroka wî dibêjin çîroka te de ya nakokî hene yani tiştên hebne ew hiç dîsa goyê xwe nadewat vê çaxê çi çîrok çêkiriye vê çîrokê dibêje û ji xwe mîsyonekî pir zêde li xwe bar kiriye yani dibê ez ê aştî bînim dinyayê ez ê komeleyekî saz bikim dibê ez ê filmekî çê bikim ji bo çêkirina filmekî kurdî yani vê çaxê sînemayê de hê deng tune ye lê ew dibêje ez ê filmekî kurdî çêkim zend û bendê xwe bade heta bi rejîsora re rûdinê diçe Hollywoodê aktrîsên aktörên wê çaxê herî navdar wan re radibe rûdinê wê çaxê esas ew dibîne ku ew dikare yanî dinyayê de pê nasîn bi awayekî lê ji ber ku ne bi awayekî normal daxwaza wî bi cih were bi çîrokçêkirinê bi zirprensî pêk were a dûr de hin tiştên ku li hev nakin hene yani mirov nikare bêje ev însan dîn e nikare bêje ev însan însanekî normal e lê dixwaze dinyayê navdar be yani ev daxwaza wî jî em belkî tiştekî îrasyonel dibîne lê li gorî wî ev pir mümkün e maqûl e û pêk were yani Bi min kakelo însanekî daha ye yani aliyek wî gelek daha heye yani ji xwe dibên dînbûn û dehabûnê de erê nabe pir tenik heye daha ye yani wek di jiyanê xwe reyel wek
چه وک کرد چه وک فردین تفکتین کرد امکارن چیزی کاتلوی پیر ببین مثلا ادبیات ما یا da sinemaya me dema kem dinerin sinemaya Amerika'yı dineri karakter aliyek ve aliyek vane ahlaki ya da etik tenek bir probleme resmi direkt bet yeki mamosteki zanınca he profesör daha yani ama aliye ahlaki da mijar aliyeki dene yani ama yani Pablo Escobar yani Resilma Escobar ya da Resilma direkt bete em dinerin ku ev karakter be jirbuna xwe be baqilbuna xwe be sahîbuna xwe her tim li pêştene ne em bibêjin bi mafyatik bi şiddetê fîzîkî û dema ku em dinerin edebiyata Kurdî ya da sinemaya Kurdî karakter gelek veberin guney te bi karakterên tê yani heviyê min ev e ku wek kakelo em di edebiyatê xwe de sinemayê xwe de ya da wek wan karakteran zêde bibînin من اف كتاب اف خبات هری زیده اف فوکسیون ویه وقت پر تداوی Rastı yani karaktereki pir xurtı. Yani dilen ez bawer kirim ne sînemaya Kurdî de ne dibêjiya Kurdî de karakterekî ew qas xurt nedîtiye û ji jiyana wî film jî mirov dikare çêke, dîzî jî çêke yani gelek tişta çêke. Wekî di teknolojiya wêjeyê de mirov dikare wek antî leheng, antî boke jî bicî bike ji ber hin tiştên wî hene yani mirov nikare zêde îdealîze bike yani tebîetên wî hene ku yani însanê ku bêjin tu nikare îdealîze bike. Karakterekî pir xurt e, pir çalak e, pir jîr e, çekî dînik e jî. Sibat dikim di edebiyata Kurdî de jî, di sinemaya Kurdî de jî karakterekî vî havî xurt tune ye. Mirov dikare jê istifade bike çi şano be, sînema be, wêje be. Yani jiyana wî jî çawa diqede ew wexta destpêkê bi behsa Zir Pirensa kir ya wan timî çîrokek çê dikin çîroka wan keç dibe û esela wan jî xelas dibin. Ya kakel nebûye havî nav Amerîka û Ewropa de ew qas digere piştî hezar û neh sed û sihî bûne şaş. Êdî li Amerîka temamî cih dibe. Lê li wir jî şahîda jî tîne yani însana jî tîne bi awayekî dewletê jî dide qebûlkirin ku ew li Amerîkayê çêbûye ew pirens e heta navê xwe jî wexta navekî ji xwe li çaxê çêkiriye çîrokek çêkirî navê Prens e. Prens Muhammed El Raşid bû ne şaş bû. Yani di nav navê de Prens e. Qanûnî nabe ku wek Prens bêjin çînekî civakî wek Prens bide qebûlkirin. Ew jî dizanin ji bo wê jî nav navê xwe wek Prens xwe qeyd dike. Yani navê dibe Prens Muhammed El Raşid û heta dawiya emrê xwe jî bî havî tê qebûlkirin bi însana re radibe rû didê wek prensekî û halê wî jî xweş e paşê dîsa dizewece û li Amerîkayê dibire. Yani çîroka wî dawî ye wek çîrokekî serkeftî diqede. Ne wekî Zir Pirensên din deşîfre dibe û li wir dimînin. Ew heta dawiya emrê xwe jî şiya xwe nayê xware û bi ser dikeve lê heta çend sal pêncî sal teqrîben ev çîroka wî dewam dike lê timî diguhere. Timî diguhere ya ji bo ya tiştekî heye esas ew Prens e. Êdî Prensê Kurdistanê paşê dibe ez ê bizanim rojhilata navînim yê mislimanan e êdî zêde dike. Navê Kurdistanê jî hin nade, navê Kurdbûnê jî hin nade. Lê wek Prens jî dimire. Yani pir dikeve hepsê jî salên bîstî pir li Ewropa digere derê ku derê hema bêje ya li wir dikeve hepsê ya tê dersînorkirin ji hev re dişînin di navbera welata de diçe û tê herî dawî li Amerîkayê cih dibe û li wir dimire. mamoste saata te xweş em spasiya te dikin bo Xweş te tê herî spasiya we dike davetê me qebûl dikir te wextê xwe kêm xweşî. dame û bo xebat jî em gelek spasiya te dikin yani tu ya wayî xebatekî te pêşkêşî nekir wek pirtekî dawî gelo ev xebat êdî
بطريقة يعني إذا بيت تشارج زيادة كيرين يا دا تفتندن فلان يعني تتبجي خاص بس الجورم بيجم دونه زانين درب كevin هولي زيادة بيجي جانا تشتين ورك بچوك انو دبينه يا من قد ياي يعني بلكي كارن تشتين نو مالجي نو بينه كي نو ريهاوي پیدا بکر لی چیروکاوی کم زیده ابو لی مرو تکاری بو بلکی بل بهفتر خوشکتر چیکرا بنویساندا یعنی درفتانو جی زیده تنابو وقتی جی زیده تنابو مرحبا كبيرة دركت تشتكي نو أزباط كم بلكي چند بلغة بنيان زيادة نابو هريان إن كيل شاء زيادة الله هن أم هيفي بكن إلهام بده سيناماگر بسكارن ما أم ده دبيات كردي سينامه كردي ده كاكلو زيادة تر ببيني